Partiya Yekîtiya Kurdistaniya Azad jî vexwendinekî ji bo vejandina 16mîn salvegera şehîdbûna Şêx Meşûq Xeznewî belav ker. Dê vexwendinê de hatiye. Bibûneya 16mîn salvegera terorkirina şehîd Şêx Meşûq Xeznewî li ser destê sêxuriyên rejîmê di 1 Hezêrana 2005 de Partiya Yekîtiya Kurdistaniya Azad vexwendî dike ji bo beşdariyê vejandina vê bîranîna xemgîn û wefadariyek ji rola şehîd re. Sibaroja sêşemê dimjmêr 11 sibehê li ser gora şehîd li goristana Qedûrbek li bajarê Qamişlo dê were vejandin û vexwendin jî giştiye.